سلاف هردو بربجارên Komarî û Demokratiyên Serokatiya Amerîka kempênên xwe li du wilayetên girîng berdewam kirin. Berbijara Demokrat û cîgîra Serok Kamala Harris roja çarşemê li Pennsylvania beşdarî komcivîneke televîzyona CNN bû, têde bi awayekî rasterast li gel hejmareke dengderan gotûbêj kir. Harris behsa çend mijarên girîng kir wekû dosyeya koçberiyê, aborî, metirsiya vegera berbijarê Komarî Donald Trump ser Demokratiya Amerîka û şerê li Rojhilata Navîn. Li aliyê din berbijarê Komarî Trump li nêzîkî bajarê Atlanta li Georgia mîtîngek li dar xist. Georgia yek ji heft wilayetên girîng e ku dibe çarenivîsa hilbijartinên pêncê mijdarê destnîşan bikin. Li wir berbijarê Komarî êrîş û rexneyên xwe hember hevrika xwe ya demokrat domand û got ku Harris şiyan nîne ku serokatiya Amerîka bike. Çend kesatiyên navdar tevlî Trump bûn da ku piştgiriya xwe nîşan bidin. Ji wan Robert F. Kennedy Jr. berbijarê serokatiyê serbixwe ku kempêna xwe rawestand û piştgirî da Trump, rojnamevanê navdar Tucker Carlson û endama berê ya Kongresa Amerîkî Tulsi Gabbard. Me got me ku ev herdu wilayet an ku Georgia û Pennsylvania girîng in. Lê girîngiya wan ji çi tê? Di hilbijartinên sala 2020 de Serok Joe Biden li her du wilayetan bi ser ketibû. Di sala 2016 de jî Trump her du wilayet bi dest xistibûn. Di mijareke din de Wezareta Dadê ya Amerîkî nameyek şand ji grupa milyardêrê navdar Elon Musk. Di nameyê de hatiye ragihandin ku Wezareta Dadê dibêje bernameya Musk ya dana $1 milyon bo dengderan dibe ku qanûnên federal bin pê dike. Musk ku piştgiriya berbijarê Komarî Trump dike, heftaya borî di civînekê de ragihand ku ew ê rojane heta pêncê mijdarê $1 milyon bide kesekî ku li ser daxwaznameyeke piştgiriya destûra Amerîkî imze bike. Dawiya hefteyê Musk li dema mîtîngeke Trump li Pennsylvania du çekên her yek bi $1 milyon da du kesan. Bo bêtir agahî û nûçeyên girêdayî hilbijartinên Serokatiya Amerîka serdana malper û platformên beşê Kurdî yê dengê Amerîka bikin.